dema niha wekku ji navê xwe xuyaye dema niha dema ku tê de ne. Mînak ez dikim, tu dikî, ew dike, em dikin, hûn dikin, ew dikin. Ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe, em dixwin, hûn dixwin, ew dixwin. Ez digirim, tu digirî, ew digire, em digirin, hûn digirin, ew digirin. Wekku hûn dibînin hevalino bi qertafa di tê wek car din jî dibînin bi qertafa di tînin qertafa di tînin serî lêker û xeynî vê van lêkeran rakirin, vêxistin, dagirtin di van lêkeran de jî qertafa di tê nav lêkeran em dê bi mînaka bibînin. Ez radikim, tu radikî, ew radike, em radikin, hûn radikin, ew radikin. Ez vedixwim, tu vedixwî, ew vedixwe, em vedixwin, hûn vedixwin, ew vedixwin. Ez dadigirim, tu dadigirî, ew dadigire, em dadigirin, hûn dadigirin, ew dadigirin. Ez bar dikim, tu bar dikî, ew bar dike, em bar dikin, hûn bar dikin, ew bar dikin. Ez mav dixwim, tu mav dixwî, ew mav dixwe, em mav dixwin, hûn mav dixwin, ew mav dixwin. Ez jan digirim, tu jan digirî, ew jan digire, em jan digirin, hûn jan digirin, ew jan digirin. Dema niha bo ku dema xwe bikin nerênî yan jî neyînî dişûne qertafa di de me qertafa na bînin serî lêkerê. Ez betal nakim, tu betal nakî, ew betal nake, em betal nakin, hûn betal nakin, ew betal nakin. Ez baz nadim, tu baz nadî, ew baz nade, em baz nadin, hûn baz nadin, ew baz nadin.